Wextê ku însan ji tirba xwe dirabê. An Enes و عن علی رضی الله تعالی عنه. Hezretî Elî, Enes û Hezretî Elî ji pêxember rîwayet dikin. Aleyhissalatu vesselam. İza haşerel mu'minûne min quburihim yekul Allahu Teala. Wextê ku insan ji qebra xwe radibe Rabbil Alemîn Azze ve Cel gazî melayketa dike. Ya melayketê min la temşu ibadî racileynî bel erkebuhum ala necaibihim. Ey melayketê min ebdê min î salih Mumin, qenc, wan bi piyade nemeşînin. Ji wan re buraqa bibin bela li wan siwar in. Xwedê Teala Azze we Cel yê ku qurbana xwe dabê, Men qerrebe qurbanen îzâ qâme min qabrihi ra'âhu qâimen ale rase qabrihi. Wextê ku însan ji tirba xwe dirabê, dinerê ku wa Xwedê Teala jê re wesîtak şandî wesaît li ser qebrê sekiniye. قائما على راس قبره فإذا له شعر من الذهب تمامê mûyê wê heywanê bûye zêr. Canlî ye ema Xwedê Teala mûyê wê kiriye zêr. وعيناه من يواقيت الجنة çavê wê ji yaqûtê cennetê ne. وقرناه من الذهب Stirhê wê heywanê ji zêr e. فيقول من أنت Xwediyê qebrê dirabê ji sual dikê dibê tu çi kes î? وأي شيء أنت Çi qet spehî ye? وما رأيت أحسن منك El dinyayê ma Weke got spehî ye min spehîbûn nedît. Feyekûl Ena qurbaneke lezî qerrebtenî fî'd-dunya Ez ew qurbana te bûm got el dinyayê ez qurba gurandim. Lewra heywan dua dikin dibê ya Rabbî tu me bikê qurban. Lewra emelê salih winda nabe ew heywan ebedî dibin. Fena nabin. Dibê ez ew qurbana te bûm, gol dunyayê te ez dam. Irkeb ale zehrî, li ser pişta min siwarî. Feyerkeb aleyhi ve yezheb ma beyne semai vel ard illa zillil arş. Ew qurban radijê ji ber tava qiyametê wê dibê bin siya erşê Xwedê Teala datînê. Îca Pêxember aleyhisselatu vesselam tewsiye li me kiriye di mezhebê Şafiî de sunnetekî muekket, di mezhebê Îmamê E'zem Ebû Henîfe wacib yanî ferz. Îca yê ku hal û wextê wî hebe ka ku Pêxember dibêje sallallahu aleyh we sellem, Men kane lehu se'etun felem yudahhi fela yeqruben wela fela yeqrebenne musallena. Yanî wextê ku halê wî wextê wî baş bê gerek heywanekî ji bo Xwedê Teala bide. Heçîke qurban ji wextê bavê me Adem aleyhisselatu vesselam îlk îmtîhana ser wê erdê Xwedê Teala zarwê bavê me Adem birayê me bi qurbanê îmtîhan kirin. Ne bi zekatê, ne bi hecê, ne bi limêjê. Xwedê Teala Habîl û Qabîl bi qurbanê îmtîhan kirin. Îbrahîm aleyhîsselatu wesselam di nava peyxembera de ciwamêrtiya wî li pêş e. Ciwamêrtiya Hezret Îbrahîm aleyhîsselatu wesselam. Hezret Îbrahîm ذبح إبراهيم إسماعيل عليه السلام أنه قرب ألف شاة. حضرت إبراهيم بريا قو إسماعيل بكي قربان دروجي عيدادة سيست هزار بران دقران هزار بران سيست حب دوار وصد حب دبا. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam hê jî kirê wî nedişkest. Digot ji xêra Xwedê re ku min zanîba tiştekî ku ji vê qîmetlîtir heba min di riya Xwedê Teala de bide. Got ku Xwedê Teala ewladekî bida min, min ê ew ewladê xwe bikira qurban. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselatu wesselam Di ciwamêrtiyê de, di sexawetê de Xwedê Teala ew dabû pêş. كلما تقرب به ليس شيء عندي والله لو كان لي ابن لأذبحنه في سبيل الله وأتقرب به إلى الله تعالى. Gote ji cemaeta xwe re got, Wellahî zarokê Hezretî Îbrahîm zû çênebûn. Diya me Sara zarokê wê nedibûn. Got, Eger got Xwedê Teala ewladek bida min, kurek bida min, min ê di riya Xwedê Teala de bikira qurban, da got Rebbê min ji min razî bibe. Zeman çû, Xwedê Teala Hezretî Îsmaîl dayê. Hezretî Îsmaîl dayê, Eyya lema seleh en yemşî me'ehu ve huve ibne seb'îne sinîn. Hezretî Îsmaîl çê bû, emrê wî heft sal bi Hezretî Îbrahîm re digerî. Rabû Xwedê Teala di bîra wî de anî. Got, Ya Îbrahîm, te gotibû ku Xwedê Teala ewladekî bide min, ez ê wî ewladê xwe bikim qurban da ku ez nêzîkî Rebbê xwe bibim. Tê bîra te? Got, Ya Rebî tê bîra min, eyn weke îro ye. Ez xwediyê soza xwe me. Rabû ayeta Qur'anê Ya beniye inni ara fil menami enni ezbahuk fanzur mâze tera Ey İsmail min di xewn didît ez te dikime qurban ka tu dibê çi? Qale ya ebetî tereddudsuz Got ya bavê min if'al ma tu'mer Ey ya tiştê ku Xwedê Teala gotiye bi cih bîne setecidûnî înşeallahu mine's-sabirîn Lewra sebir lazim e. Hezretî Îbrahîm Îsmaîl Emrê wî heft sal yanî pêxember goya bû. Rebbê min çi emir kiriye wî emrî bi cî bîne. Û welhasil rabû Hezretî Îsmaîl Îbrahîm roja eydê wê li Mînayê li Mekka Mukerrem wê Hezretî Îsmaîl bike qurban. Yanî Hezretî Îbrahîm berê jî qurban dida. Dibêjî ennehu qerrebe elfe şatîn, hezar beran, we thelethemiyetû beqera, sêsid dewar, we miyetû bedene, sed deve. Çi eyda ku heba dida. Ama dîsa jî digot ax min tiştik bikira ku Rebbê min ji min razî be. Rabû Xwedê Teala Azze we Cel İsmaîl dayê aleyhisselam. وقال ثم قال إسماعيل عليه الصلاة والسلام لأبيه. Ya ebetî usîke bi eşya. Wextê ku bavê wî jê re got, Îsmaîl jî şîreta li bavê xwe dikê. Ew Îbrahîm aleyhîsselam ku emrê wî 120 sal, 100 sal bêtir goya bo emrê xwe demê bi cî bînin. En turbite yedeyye key la attaribe fe ûzî. Ku wextê tu min bigirênê, dest û lingê min girê bide, tavil wextê li ber xwe bidim, ez te bidim eziyetê. Bila dest û lingê min qenc girê bide, wextê te kêr danî ser qirka min, da ku ez te nedim eziyetê. Îsmaîl aleyhîsselam dibêje Îbrahîm aleyhîsselam.